Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bexterên di xelekekaniya bernameyê Gund û Jiyan da careka tir geşî nav hevdu be. Evruke em li gundê Stikurkê ne lê devera Berwariya. Bi viyayê çendê di evruke da bişê xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştî bikin di nava şaşa Badînan de. Lele dilber ez ê gulem gulal ber qefayê Wî payîze rengê gula min xirab û ji sirê ji seqemê ji sermayê Rebê ez bi qurba min dî tavîkî berfê yekî baranê ji pê re dayê Rebî belkî dê û bavê min ji ayê min xêrê nebînin li dinyayê. Çawa min nedabû xwardekî çax û benga min ra Le min dane vî kotî şindorkî heramî min ra Cemaetê li bextê we da me li qisûra min nenihêrin Le ji va re hetanî simê xewa min paşilê da nayê Heywayê. Mam Ebdulhekîm muxtarê gundê Stikurkê, em şên bizanin ku bijî navê vî gundî ji kî ve hatiye? Gundê Stikurkê navê wî Stogurg e. Stogurg yanî stoyekê kurt çiyayê ra sto kurt kê. Bes ya hatiye tetawar kirin biştê dijnê Stikurkê. Ev gunde jiyara vî gundî berê bab û bapîrên me ser felahetê bû. Ser heywanetî bû, ser mirîşkê bû, ser pezî bû, ser mêşê bû, ser berriyê bû, ser darê bû. Di vê gavê darên me hemiyê têne birîn, yanî nîzameka ciwan nehatiye danan ku ev dare bête parastin. Berê babên me, bapîrên me, em şên bêjîn nîzama wan ciwantir bû wekî ya vê gavê çimkî çi te'da û çi ew dîsa nebû. Agir ber ba gundekî hemî da tewarê çin. Boç? Çimkî ew gund daye te sotin, mêşa wî daye te sotin, Darberiya wî daye te sotin, kezana wî daye te sotin, gihîşka wî daye te sotin. Meîşetê wî ser wî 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 darî bû, wî wî fêqî bû. Ne têla tewarayê ku du çûn, ne têla ew dar ciwan parast. Têra xwe dar bo zistanê tîna çikî gaz û xaz û ew nebû. Xwarina wî se darê bû. Tîna ew dar bes çawa tîna dara gihîşkê nedibirî, dara kezanê nedibirî. Dara ya ya berhemdar em dişên bêjîn nedihate birîn. Da kîşkê birî Ewa dikete binî an da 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 kezê xît e belê ciwanî rêve dibir. Ev gunde meîşetê wê me got ser felahetê bû. Xaseten birinc. Gundê me gundekê avî ye. Ev e kaniya wê ye bêjnê kaniya bilqê. Bilq yanî helavêtin. Yanî kevrî dat helavêt ev kaniye ji du kaniya pêk tê. Ew he germav e tête karînan Bo bo hesasiyê û êşê cildî her wekî berî nû ke jî hinek kenal hatîn û doxtor ser axivtîn yanî tê te bikarînan bo êşê cildî û ema eva eva hêve Bo gundî çît. Bo gundî çît û ya safiye û tê te tê te vexwarin. Belê. Ev gunde yê bi tifaq bû li gelê Kudû. Dawata da, şahiya da, behiya da. Meselan dawatek bo hemî harîkariya yê Kudû dikir. Belê. Ne di bireqaê û mesrefek kir ne. Ev rike meselen daweta kurê min e, zad daye te lê nan meselen li hemî mala heke mêvan hatibane ew mêvan dayêne tewzîhkirin ser malê di gundî. Yanî em şên bêjin ji vê gavê pitir guncay bûn gelê Kurd. Ne wekî vê gavê ez ê li Duhokê ez nizanim ka cîranê min çi lê hat mir ma ne yê gundî êş û elem û jarê di gundî hemiya ê ku dizane. Belê yanî dikevin do dema ku dawetek hatba kirin harîkariya ê ku do dikir. Taban ne bes dawat, behî jî. Belê. Behî jî, nesaxî jî. Belê. Yani feqîrek gundî de heba. Feqîrek gundî de ba harîkariya wî dike. Me got ev ave bi kartîna bara pitir bû birincî. Çimkî rizq bû. Yanî sêv û xox û tamata û ev tişte jî hebûn. Bes. Ekserî birinc bû çunkî meîşetê wan ser ser qîtî bû. Dikire birinc û piştî hingê ew ew derametê dî meselen wekî tirî, wekî hilîkê, wekî mîwîjê dihişken. Payîze dabine karwanî. Dexil vî gundî nebû. Bes birinc dihate çandin bes dexil nedihate çandin çunkî erdê rast me nîne, çiyayekî asê ye. Da ber bi xwe de te bi dexil, da bi xwe de te ka ka tiştê wî divê. Karwanî di vî gundî kî bûn mam yê di wî serdemî? Karwanî. Ev ê tişt birin bele. Ma her mesela babê min bîye û xalê min bîye û mamê min bîye her xelkê gundî bîne. Bele çi ji vî gundî di derê dixist? Îhtîmala birinc dibir da pê, îhtîmala tirî dibir da pê, îhtîmala miwîj dibir da pê, îhtîmala gîz û bahîv û eve çikî meşhûr e van tişta meselen hingvînî yanî ka ka çi çi berhem wî wî hebîye ew yê birî yê bedil kirî meselen bi genim li vêrê genim yê kêm bîye. Birekî ve mam ev tişt e. Li biriya menteqa ya ya deştê meselen eva menteqê heye di ba Edrê û menteqê di xarê û heta behs kir hindek heta Sûriyê digehiştîn yanî karwan tu heta hidûdê Sûriyê diçûn. Meselen gela erda da darî be. Darê hosa da dabet wan menteqa dar nebîne an da kete kepir an da kete kete gopal an da kete kaçe ew dar biriye. Yanî enwaê tiştî yê hatîne birin ji vêrê û bo bo xêr erd. Yanî meîşetê xwe yê xwe xudan kirî bi wan tişta. Meaş nebîne. Heywan hebîye, çêl hebîne, pes hebîye, Ev tişte hebîne. Yanî jin û jînan vî gundî bicin ser terş û tawalî û çandinê bîye. Belê. Belê. Mam te behsî birincî kir, te got birinc li vê re dihate çandin. Erê birinc li ber va kanîka bijin ku kanîka bilqê û kanîka germava. Li ber kanîka germava ya dirist bî yanî ew av ya dirist bî bo birincê. Ev ava gelek av zax e bo bo derametî. Çi birinc bî, çi hinar bî, çi sêv bî, her derametekê bî gelek av quwet e bo bo ew dî yanî av zax e bo bo derametî. Heta tê te vexwarin jî ava germavê bes Bi hineka nexweşiyê tê û kar tînin xaseten bo hesasî û van tişta. Bele. Di nava gundê Stikurkê de bêjin çi berhemek tête niyasîn an Stikurkê bi çi tête niyasîn? Stikurkê berê meselen avî dihate niyasîn, birincî dihate niyasîn, bahîvê dihate niyasîn, bi tirî dihate niyasîn. Di vê gavê birinc nemaye, hemî bûye tirî û hinar û sêv û ev ev derametê dî. Belê. Mam tê bêjin di kevin de çend mal vî gundî de bûn û ke çend mal vî gundî de ne? Teqrîben di kevin de heta 35 maleka, 40 maleka hebûn. Bes vê gavê yê înşîqaq bû Sikurkê ya çûye Reşankê. Reşankê ya bûye siyahî nemaye gund wekî xwe. Lê îhtîmal e neşên heywanetî jî xwe dan kin ji ber ber siyahetê. Sikurkê vê gavê ez Tenê li vêrê xwe diva du sê malek tên wek wek siyahet têne vêrê wekî dî kes lê nîne ku ku terş û tawalî û heywanatî xwe dan ket ez tenê li vêrê kes li vêrê nîne. Muxtar bêjin sinorê vî gundî heta kî ve ye li kî ve bi dimayî têtin? Sinorê vî gundî dest pê diket ji vêrê ji Kaniya Bilqê ev e hidûdê dî xirabiya ye. Xirabiya ye. Bes me çi hidûd bes me çi hidûd nînin mabeyna me û xirabiya an mabeyna me û Xelbokê an mabeyna me û Baniya an mabeyna her gundekê dewr û berê me hidûd nînin yanî munsecim bûn gelê ku du muttefiq bûn gelê ku du yanî pazê tu hat serik ve tu hatin heywanê wa tu hat harîkariyayê ku du dikir. Eger çi bana aqarê wana we darî nabana an çi bana bariya guşka deyne. Çi mişkîle nebû vê gavê jî çi mişkîle nîne. Hidûdê wê li vêrê dest pê diket heta heta hindavî gavêrkê diçît, heta hindavî Soriya diçît, heta miqabilî Bihêrê diçît. Hidûdekê berfireh yê hey. Reşankê jî her her tabi'ê Stigurkê ye. Hidûdekê berfireh yê hey. Belê. Muxtar bêjin çend kanî di nava vî gundî de hene? Gelek kanî di nav de heyn. Bes kaniya reîsî ya serekî ku kêm nebît. Kaniyê tên mesela salê dibaran tên ne ên kên bît. Ev kaniye yanî serdemê babê me bapîrê me me nedîtiye kêm bûy. Yanî mena ji kîr têt. Yanî ji munsecatê di naftê têt. Bo çi kibrît gel e? Bo çi yanî bêhna kibrîtê jê têt? Mena ew ew gaz û ew tişt kibrît yê çûn nemaye ev ava ya çînawê re têt bêhna wê jê têt. Yanî Tebeqeka kîr tê lewa kêm nabît. Gelek salê di zîlzal çêdibin ev kaniye boş dibî. Yê di erda bilekis îhtîmal e baranê boş bin eve wextê zîlzal çêdibin boştir lê tê. Me ya hay kaniya Bilqê, me ya hay Eyşanê, me ya hay kaniya Layêdî, kaniya kaniya Gundî. Gelek kaniyê teyn û kanîkê diyê teyn bes eve kaniya ya serekî ye. Wekî tir bijin muxtar dikevin da bijin zebare di nava vî gundî de hebîne. Belê hebîne wek zibare meselen êk yê bê deselat e yan yê nisax e yan mala ye yan mirovekê dan emr e. Ema daha desta bine daskê xwe da çin harî çilî birin bo pazê wî û da çin giyay bo heywanê wî kom vekin û da çin ka wî çi şûl û karûbar hebû harîkariya wî dikir. Meselen roja birincî bû da da birincê wî çinê desthilat nebû. Xelkê gundî hemî rojekê da da terxan ken û wê rojê da çine harî kariya wî mirovî ken da şiwê tengaviyê în nederê. Belê. Muxtar bijin berî nike bijin ev pêşkeftine nebiye ku bijin bi rêya telefona an ê ku du agehdar bikin. We çawa ê ku du agehdar dikir ku bijin sibayî zebara filan kes ye? A ku dibêjin bangdan hebû. Mesela êk doşte ser ser serbanî de gazî ket ho sibayî zibara filan kes ye. Çunkî ne ne mesela malek li vêrê bû wekî vê gavê hatiye avakirin wê he xaniyek li serê çiyayê he û êk li vêrê he ev ev e gundê Sikurkê ye. Ne gund gund ne wisa ye. Gund wisa ye ku xanî bi xanî vebî. Bi he gundê kevin em vê gavê em şên paş biçîn bibînîn cihê xaniyê dikevin ku sala 1988 Seddamê gor be gor rûxandî û bi desta xirab kirî heta seyare jî û şefer jî nedigeştine wêrê yê xirab kirî xaniyê bi xanî ve dar serbanekî gazîke sibahî filan şûl me ye filan sibahî zibara filan kesî ye sibahî daweta filan kesî ye yanî wisa karê dixwe bi rê ve dibir. Belê. Wekî dîtir muxtar bijin qutabxane bijin yan jî ki mizgeft na kevn de di nava vî gundî de hebîne nebîne? Mizgeft hebû qutabxane nebû. Mizgeft hebû vê gavê jî asarê mizgeftê subhanallah yê dirist e yanî. Belê. Ew mizgefta qedîm e yanî. Ya qedîm e belê he yê mizgeft hebû. Mala hebû. Îhtîmala feqî tê de hebûn. Ne li wextê min wextê bavê min behs kir gotî feqî me xwe dan kirin. Mesela her malekê feqiyek hebû ewan zad daye, ewan xwarin daye. Feqî ji xêr erd hat anî xelkê gundî bû. Heke ji xêr erd jî hatba ewan xwarin û tişt danê. Belê. Wekî tir bêjin şevarokê di vî gundî çi bûn, çawa bûn muxtar? Şevarok jî nefsê tiştî meselen daê înî di birincê xwe da ew dîke da da hişke serbanî û piştî hingê Newekê dostarî hebû digotê girik. Girik ji darî dihate çêkirin û darê wî qêr qatekê qêr. Yanî distarê vî gundî bi jîn bi dar bî. Ne em dê ên bo te behsî girikî kên paş diçîne dostarî. Girik ji darî dihate çêkirin û qatekê qêrî tê da da birincî kenê û da baden Birinc pê rîz bû. Spî dibû bes nedihate qutan yanî nedihate lênan. Cara duwê şinîka da da bi cûnî qutan. Cûnî bi qutan. Ema dustar şûlê dustarî yê savarî ye. Da savarî lê ken da danhêrîkî lê ken têra. Ema girik ne girik bes xas yê birincî bû ji darî dihate diristkirin. Belê. Belê. Bijîn tu wan şeva de çi dihate gotin Muxtar Bara Pitir? Stran û tiştê di şeva rokê dihatine gotin û meselen jinkê di keyfxweş hebîne li wî zemanî û mirovê di keyfxweş hebîne û şevbêrî hebîne meselen miwîj û gîz û û heke çaya kêm jî bît meselen ev tiştî dî hebîne fêqî mişebîye meselen hinar û ev tişte hebîne şevbêriya xwe pê vebirî heta heta şeva roka xwe xilas kirî. Muxtar Baran Pitir bijin di nava gundê Stikurkê de bijin mirovê sereyê kêm e bo çi? Xwedê hey mirovê sereyê hey bes wek berê nemaye bûç bûç nemaye ez bêjime te bûç nemaye çunkî xwarin ya hatiye bedilkirin. Berê xwarina xwarina mirovê berê meselen dûnê pezî bû hingivîn bû yanî tiştê karxane bû yê emelî nebû êdî vê gavê dûn dûn yê tê ew dûn ka ka şinaftê tête çêkirin ka çi tête çêkirin ne dûn e yanî nisaxiyê mirov digirît berê Da kodekê duşavê vexwût, batlekê duşavê vexwût da çîz pête heta êvarî kolan kolanê kes çi sukerî netixanê. Em bi gavê neşin peyaleka çayê vexwin sukeriya be. A ji ber hindê mirov yê hatiye kêm kirin. Belê. Dawetê di berê muxtar bijîn we zava dibire kî ve we kî ve serê wî dişîşt. Zava me du kanî hebûn êk eve bû êk jî ya li Qamadî ya gundî. Mala me li Qamadî bû. Bara pitir îtîmada me li ser kaniya bû. Yanî gundê kevit kevî te rexê binî. Kefte serî. Bele, yanî rexê serî. Kefte serî. Zava caran îna îna vêrê çi hemamê Swîdî ne û tanegeka avê bû germ dikir û serê zava li ber berê het şîşt û û kêlek dane wara edetê berê kêlekê de danin û da armancanê ken da tivenga havne wê kêleka kîşkî tiveng xweş e kîşkî ew diye û da semawirekî danin Da çayê çayê çêkin û ev ew. Ew armancanê bijin bi xweşiyekê bûye yan jî kakê yê stêrkevan e di nava gundî de? Bi xweşiyekê bû û dizanî jî ewan dizanî ka kîşkê stêrkevan e kîşkê şereza ye yanî di barê sîlehî de tivengê de. Belê. Wekî dîtir xizmaniya hewe digel gundê dewrûber hebûye? Hebûye belê. Meselen eva xirabiya ye Berî hingî jî min îşaret pê kir yanî ferqî nebû. Yanî em em hesab gundekîn. Wa jinkê dayne me, me jinkê dayne wan. Em gundekî mesela me firavînê çêkirînê tadîne mesela firavîna an şîfiyê dixwarin em ê çûne yanî ne îla haletê dawetê jî yanî em xwe danîn gundek. Belê. Belê. Wekî tir muxtar bijin muxbera gundî li kî ve ye? Muxbera gundî dikevte layê heye yê yê Qamadî. Wextê gundê berê dikevte di bin gundî de. Belê. Kefte bin gundî de û bi desta bû ya bi zehmet bû heta heta miriyek vedişard yanî ne efsane. Bi gavê alet yê bi sanehî ketîn mesela hefare dê xîlalê deh deqa da dê ziyaretî kurît û dirist ket û bi ser û ber ket. Belê. Wekî tir muxtar bijin gundê hewa Stikurkê bi rêyê Gozarî ve bijin çi cihên Gozarî li vî gundî hene? Xwedê gundê Gozarî ew dê cihê Gozarî bes siyahet e mesela cihê cihekî siyahî ye ava lê û dar û barê lê û xweşiya wê ev e. Belê. Ev çilo çiyan bijin gundê Stikurkê di werzê biharê de çi gij û giyayek lê şîn bîtin? Qurat, qurat şîn bît û newekê belga em dixwin bijinê kevlepîr û ezmalga û marîjo evan ev newe şîn bin. Ema giyayê dî evel garey çêdibin û stirk û soryaz û evel çiyayê me nîne. Belê, li vêre nînin. Li vêre nînin. Bes marî nûşika li vêre heye. Marîjo heye û belgê îpraxayê teniyê di biharê û qurada heye, quradeka ya ecêba heye. Belê. Wekî tir muxtar bijin gilew gazinde teva wek ku xelkê gundî wekî muxtarê gundî ve çi gilew gazinde hene? Me çi gil û gazinde li serê ku donînin em hemî birayê têkîn û hemî jî mirovê têkîn yanî yê dûr dûr xizmê xizmê êk e an birayê mirovî an pismamê mirovî an xalê mirovî ye wekî biraderî îşaret kir gotiye min cîranekî heye derket xalê min yanî em hemî mirovê têkîn yanî kesê biyanî di nav me de nîne. Wî payîze min dî gula malik şewitê Min ser sosinê da xwal û mêl dayê Rebî ez bin qurba min dî tavîkî Yekî baranê yekî berfê ji pê re lê dayê Rebî belkî dê û bavê min nijayê Min xêrê nebînin li dinyayê Çawa min neda bi xwartekî çax û benga min re Ji heft salî vir da min dil tê dayê Le min dane vî kotî şinarkî heramî min re Cemaetê el bextê we da me li qisûra min el hêrin Le jê varê hetanî sibê sutiyê min xwar em ser xortê xelkê dayê Heywayê Eva gundê Sikurkê ye. Berê teqrîben ji sîh mala wisa pitir pêk dihat û bîrî min de du cara yê xirab bûy. Carekê yê sotê û cara 88ê jî yê xirab bûy û berî hingê jî di bîrî bavê min de gelek cara yê sotê û gelek şer û ew ê ser va gunda gundê di Kurdistanê hemiya ne bes gundê me şerê hatîne kirin ser axa xwe. Belê. Belê, wekî tir bijin ev gunde ku ev cihê em lê nûke gundê kevnar e. Ev e gundê kevn e. Me du koniyê teyn. Ev e koniyeka me li vê qewmê û koniyeka li qewma. Koniya dî dibêjin koniya bilqê ev e jî koniya gundî ye. Hesab tête hesabkirin koniya xilwê, şikefteka lê dibêjin şikefta xilwê. Tête koniya reysenkê ye dibêjin koniya xilwê û reysenkê her du navê ser ya li vêrê. Jinkê me li vêrê çûne vê qewmê avê. Jinkê tu wal qama ez çûne wê qamê avê av tîna bû zadî û çêkirinê û bû serşîşnê û bû rêj û bêjê û axlebe serşîşnê çûne sekaniyê cih hebûn yê taybet cilkê xwe şîştin bes bû wekî dî mesela nav şolî hat bavê wastiyayê ba serê xwe şîşt ba da serê xwe mal şût. Belê. Belê. Te digot wextê ez çûme karwaniya min hêstir hebû ez di van çûl û çiyara hat mo çûm. Belê em behsa hindê bike. Em ê çûne karwanî ez xwe çûm ji vêrê ez gel xalê xwe çûm. Ez ê çûme Sîna û Şêxidrê. E, me kezanê dibirîn wî wextî kezan me birin ez gelekî mezin nebûm me kezan birin û hijîr û mîş me birin wêrê me dane bi genim û em tatîn. Em tatîn me tîna mal û me ew genim bixwe da beyne aşî mesela aş zawîte hebû da beyne aşî li wêrê di zawîte da me Hêrî di vija hindekê de kene savar û hindekê de kene ar û û dîv pêçûbûna. Ew dexlê te îno ye, ku te çend îno ye. Heke te gelek îno bo de gelek tişta jî çêke. Heke te piçek îno bo de kene ar. Bele. Mam te gotê tu wer dibêjin te heyva adarê da te digotê dema ku Newroz me agirî terk kir me li va zinara hel kir. Bo me behsê wî demî bike Belê, dema ku e, Newrozê em cihêl da xwe lêk deyin ev ê tu hema heko mesela ku kurdî dibêjin hemî kurdperwer bûn. Her çi li vî gundî kurdperwer bûn. Ev ê kurd yê yê gelek hemata wan zêde da çîne serê vî çiyay, serê hev vî serî da agira hel keyn û Da gerîn, ez xwe gelek geriyam, berkê topa tavê neme gelek erda nedipeqîn. Berkê topa nedipeqîn, wa berkê topa da în nemal, da danîne erdekî ku ne nêzîkî biçîka ba, heta dibû Newroz. Wextê dibû Newroz da çîne serê vî çiyay, da agirî helkeyn û da keyne di nav ra û da şiwêrê ên, Ew agir da hel bît, ew pel da kevne ser, barî tê da bû, da bilind bît û da paqî, da bît eflaq cewî, bilind bû bi esmanî. Gelek cara me eve jî dikir. Belê. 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 Di nava vî gundî de bijin ciyawazî hebûye ji gundê dîtir te rojanên cejnê jî de her we agir tel kirê. Belê, e, e, me Belê. hel Bo çi wet rojê cejnê de we agir tel dikirê? Xwedê rojê cejnê de me hel dikirê ku meselen hemî gunda wî wextî radyo kêm bûn. Radyo nebûn an nedizanî ixbara meselen têne digeştin an nedizanî da bêjin eyd e. Mirovekê meselen yê tê geştî bû da bêjî tola sibayî kire eyd, eyd e. Da çiken da çine vî serî agirî helken. Da li qamadî meselen wa gundê tindî dewr û bera wî dimizîriya heçê dîtba Da ew jî agirî ser çiyayê xwe helken da bêjne yek û du sibayî eyd e. Ev e nîşanekê hindê bû ştî vê gavê telefon û ev tişte nebûn. Wekî nîşanekê bû di nav Wekî nîşanekê bû nav hemya. Wa helkiribane mesela zawîteya serê çiyayê ehe heldikir zawîteya em da li vêrê zanîn eyd e. Bêjin ev zinarê vî çiyayê bê nuha me behs lê kir ev çiya bû kê dikevtin bû berwar yan jî bû mizîrya Bû berwar ya ev e hudûdê me û mizîrya ye û di bin de jî de milkê me wayê nafik de yê me û banya yê nafik de heta xwe qamadî Milkê me yê nafik de ev çiya ye hosa mabeyna me û Ev çiya bo ev çiya ye. Ev çiya jî tabiî hewa ye. Ev çiya tabiî Xelbûkê ye. Xelbûkê jî her berwarî ne belê. Û çiyayê pişta Xelbûkê qamadî dûskî ne. Ew dûskî ne. Vê qamê qama me nizarî mizîrî ne. Belê. Mam ev cihê niha bijin em lê te gotî dikevin da li vêre bijin banekê mezin hebûye. Belê. Belê. Ew banê mezin li vêrê bû. Belê. Ew yê kê bû? Ev xanî yê kê bûye? Xwedê vêca ew yê geleka bû. Yê mamê min bû. Yê her dîsa me digotê Hesenê Xemê bila bît hosa yê nav kiriye heke navê Hesen Mihemed Elî ye. Yê wî bû, Qamadî bû, yê Nacî bû. Yanî hemî digeştine yê malay bû. Ne vêca digeştine yek. Yanî banî hosa bû dergehê di val vê qamê bûn, dergehê di val vê qamê bûn. Û banê wa hemî êk bû. Hemî êk bûn. Bi wextê digera pêk ve digera. Ew heske dayê xwe bi tenê gêrît, heske jî da hemî ya gêrît. An da malin wextê befir tat meselen da pêk ve çine sebonî da malin. Nava gundê Stikurkê de bijîn hêşta asar yê diman yê di gundê dikevnar dîwarê mizgeftê û me behsa mizgefta henê bike ku ew dîwar heta nikeyê may. Belê ew kislûgê çiya çêkirî. Wî wextî wextê 88ê Kurdistan em hemî revîn xirab bû gundê me. Û berî hingê jî bi carekê min em gote te ê sotî bîra min têt em revîn çûne çûne gel. Ev e mizgefta qedîm e. Hema ew mizgeft tenê ya li gundê kevin hey ya qedîm e. Vêca wextê sotî gundê me piştî hingê 88 hat xirab kirin gund. Rejîma Saddamî gund xirab kirin. Vêrêya bilind e dozer û ew neçiyan bêne silal. Çete înan. Çete înan xirab kirin. Desta xirab kirin. Ev hemî xanî ev xanî kurmamê min e. Min xişka xwe jî adayê. Ev xanî kurmamê min e. Ev xirab kir. Ev xirab kir. Ev xir xanî bûn. Xir berê bazî bûn. Xir girêl bûn çina minasib. Boçî ew bijin gundê kevnar Stukurkê bijin xir Qesta xarê kir. Boçî nemane li vêre? Boa baştir nebû ku li vêre mane? Xwedê manê gundê xarê vê gavê meselen em çûne xarê seyare tê te bedire xanî, qinî neydê helgirî, dara dê bi xwe bi seyarê înî an bi terektirê dê înî bo sopê bo. Serî xip rêka mila bû. Xirb rêka mila bû bi dewara bû eh. Xirb rêka mila bû ji ber hindê çûne wêre. Heke vêrê miferihtir e û xweştir e jî. Bes yê çûne wêrê û yê çûne reşankê jî. Ne bes em vêrê bi tenê ne em ê reşankê jî. Belê. Te sebete kir, te digotî xelkê gundî em piya çûne Amêdiyê û me cinsiyet xwe çêdiya. Çi mesele bûye? Belê. Ew wextê bavê min wa li vêrê çûne Amêdiyê. Ez ê biçîk bûm. Bavê min çû Amêdiyê digel wa axift, digel nefûsa Amêdiyê axift. Gotê bira gundê me yê dîr e û gelek gundê me de yê teng bê cinsî ne. Hîngê cinsî bû çêdikirin. Gote nefûsî. Em hez dikin hîn bêne vêrê. Gotî ser çava em dêyine wêrê bo me firavînê çêke em dêyine wêrê. Kengî dêyin mew'ud dane yek û du filan rojê dêyin. Mane li intîzarî wa hatine vêrê hemî hatine vêrê. Mala me wiha bû. Bîra min tê te ha wiha xaniyê me ye. Em tu wêrê vebûnê du tebeq bû. Em tu wêrê vebûn înan ew wêrê çend gundî hemî kom kirin û înan evêt ku cinsî ne. Eksera wan nebûn, zalan bûn cinsî nebûn. Bêje endeka mewalîda we 63 dana, endeka 64 Hema bi keyfa dilê xwe Hema bi keyfa gotê hema tu çi bêjî gote bavê min bavê min navî Hemîd bû. Gote hema tu çi bêjî hema em dê bo te wisa çêkin. Nefûsê xir. Qedrekê law bo girt û gundiya gel ihtirama wa girt û û Nev cinsî bo hemiya çêkirin. Bo hemiya çêkirin belê. Belê mam tu bijîn wek kesatiyê gundê Stikurkê te çi bîr hatin hene di nava van çûl û çiya de, nava van kavila de. Xwedî Dema ku tu van kavila dibînî çi tê te bîra te? Xwedî bîr hatinên me gelek dixweş in ez pamanê hemî Êkê ji wan bîr hatinê xweş e bîra te yekê bêje. Bîr hatina me em li vêrê bûn em ser banê Hecî Ebdulay bûm. Min berê xwe dayê cêş hat. De babe hatin Ji Xelbûkê ve hatin û miderre hatin û û çete û cêş çiyayê re hat. Em bêjne wî çiyayê he pîjîrî pişta xirabiya. Wî pîjîrî re hatin. Yani zinarê henê re hatin. Ez wî zinarê re hosa hatin bo pişta xirabiya û debabe kendine şarê wî hatin bo xirabiya. Pismamek min hebû li vêrêna wî Ebdulxaliq e tivengeka hîzbêf me bû îngilîziyeka qut ev ê berê. Belê. E. Wala min got zikirê were ve cêş hat feqîrî wila hat. Ciftek jî min hebû. Em çûne pişta gundî li wêrê qamadî hinda erdê osê muqabilî xirabiya. Yê osê ye gelekî osê ye wêrê derzê te endî çetê ve ekî çiyê şer azabî. Em çûne tu derza re hindek jî li gundî bûn camêra ew jî çûn xwe veşartin konê fîlar bûn. Zehmet e dê xwe veşart. Em mayne tu yê re gotî çi bikeyê min gotî bira bi xwedê ma ez jî nizanim çi bikim. Tivenga me îngilîziya qut e. Pênc pakîtê fişeka yê ser bes bîr û û cêş hindî tu bêjî cêşa hatî ne ne mesela ku bêjî sed û 200 û 300. Yanî quweteka zor hat. Min gotê bira bi xwedê dikeyne şer vêca eke quwet hewara me hatin hatin nehatin jî hema em jî dê hinda tivenga berdeynî. Muhim dirêj nakem hat miderre hate be minasibê xirabiya minasibê xirabiya xilas kir û sawekî nezlê bû hate nezlê da doşte xirabiya. Ayêlê xirabiya çavê me êlî em ê dibînîn hemî şkefteka li vê qama xirabiya hey. Çûne şkeftê ve jin ku zelam û panê wextê tan ne gundî, ewî nedizanî eve jinke eve zelam eve ma hemî hesab kirin pêşmerge. Wala min tivengek dû berdane min der'ê, çawa min tivengek dû berdanê min der'e lik zivrî û li me rastiya û vêca li hemî erda dana me, me kire şer, ew li wêrê rastiya, êka dî li pişt minasibî bû, ew jî zivrî. Ew jî xwe da pişt minasibî wê jî dana me. Welhasil çawa bû yanî çawa gijik buharê wisa têt wisa telqê dixedara û bî keysiya hat neme. Em jî me jî cihê me gelekê law bû. Me xwe tîke re bêdeng kir. Hev bên bêne. Wan nezanî ka em kî ve. Ne da rabîne ve da tivenga havênê. Welhasil bû şer, şerekê mezin çêbû. Wa jî remyeka mezin kir pêşmerge li Xorpiniyê bû. Xalid Banî Xorpiniyê bû. Tewara me hat. Cemal Xirabî li Xirabiya bû. Serkete wî ewî jî gelek tiveng havênê. Muhîm me me nekir bihene gundî. Ma beyna debabê û gundî de hemî tir nemayne. Me ve nekir me got bêne gundî de dê nexweş bî. He. Dê tedayê li alemê ken. Me ve nekir bêne gundî de bo şer. Naciyê ê Bonî, dibêjinê Naciyê Hesenê Zelîxê yê çûye ber rehma Xwedê, ew hat sê zalam gel bûn. Birnoyek wê bû hate dev me ka kîl min gote bira hema em ev hetkeyne. Ev cifte ev me ev İngilîzî ye. Gopa em dê çînê min gote ne neçin êşta quwata may quwat zivrî. Wextê me remî lê kirî û dengê telqa hatî ji bihêrê ve û ji xorpiniyê ve quwat zivrî sehib bû. Sehib bû min gote neçin ne ku debabek ma bî remî li we biket me we nekir biçin. Awsa ev şerre me yê dikin gelek şerre me yê dikin. Hatina te bû di nava gundê Stikurkê de. Belê. Were way de here, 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 way de here. Heta li dinyayê sax be keder oy mereq oy mereza dilê min ê de sebrim oy. Me delal oy lawika dîna dirabe em ketine kela kela germa vê havînê heyray wele lawikê min nexweş e nexweş e nav livînê. Ez ê rabim jî cêla û cê xwe çêkim li xurbetê leywanê ber pencerê şale şînê. Ez ditirsim ez bimirim lawikê xwe nebînim bi vê derdê bi vê kulê yemaya bi vê birînê. Belê bîneran her di nava gundê Stikorkê de li dîwana Mam Ebdulezîz û herîsan li mala wî. Kak Nezîr tu wek mamostayê gundê hin çawa rojane xwe dibonîn di nava vî gundî de hin wek mamosta mirovê zana di nava vî gundî de hebîye nebîye? Belê. Wekî hemî gundê dîtir gundê me jî elhemdulîllah kesanên bispor û şaraza lê derketîne, mîna endazyar lê derketîne, mamosta lê derketîne, Rêveber jî nûke me hene, rêveberê di qutabxana me hene. Wekî hemî gundê dîtir, elhemdulîllah, mamosta û rêveber û kesanên bispor û şaraza di vî gundî de derketîne belê. Belê. Tu nabînî bijîn eger qutabxana di vî gund nava vî gundî de hebaya da xwendkar jî nava vî gundî de hebin, hin jî da li vî cihî bin. Ekîd, nava vî sirûştê wisa can bi rastî yanî eger qutabxana li vê re heba, Ez bi xwe bi van kesa me yanî mamosta me. Ez xwe dayê me vê dirke yanî şîna ez li Dihokê va me di nav vî cewê wisayê yanî yê xweş, sirûştekî ciwan û yê paqij û bo min gelek çêtir bû ku ez li Dihokê min dewam kiriba. Ez bi xwe yek ji wan kesa bûm yanî dayê me vê dirke dewam kem belê. Belê. Di van çend sala de bêjin bara pitir ji xelkî berê xwe daye gunda yanî her wekî berê qesta va gunda diken yê xanî ava diken carekayê tir yê seredana va gunda dikene ve. Hink wekû xelkê gundî, kesûkarên hewa qesta vî gundî diken, qesta vî gundî naken, him serê ku duve çim, serê ku duve naçin. Belê. Wela nûke ne wekî berê ye rastî. Yanî berî nûke gelek çêtir bû. Ya ma el wê dirkê hema rojê di pêncşem bû xutba em tên sera gundî dideyn. Jiyara gunda wekî berê nemaye rastî. Yanî jiyar ya ketiye bajêr re ji ber hindê em kêm têne vê dirke. Şevê di pêncşem bû xutba em têne vê dirke. Zewqê xwe diborînin û xweşiyê xwe diborînin nava gundî de. Belê, dema ku hin qesta vî gundî dikin, hin cihêl pêk ve tên yan jî hin aîlî tên nevîre? Wela ekserî em cihêl pêk ve tên rastî. Ez û digel hevalê xwe yanî mustemir ya berdewam e. Belê, di wan şeva de çi tête gotin dema ku hin cihêl kom bine serê? Çi sehbet hin dikin? Belê, xwedê sehbetê di dinyayê ne ew yê em mamostayî ne bara pitir em sehbetê di medresa dikin belê. Belê, sehbetê di mûçe û tiştê Sehbetê di mûçe ev taban ekî tev nîne. Hema ew me la day wekî dibêjin eh hizra me danîne ew çend e. Wekî dîtir bêjin cihêlîna xwe da te di nava gundî de biriye yan di nava bajêra de? Xwedê bara pitir nava gundî de min biriye. Lewra ez gelek hez gundî dikim ji bo hindê ku mêj were yanî heyata min li gundî çûye. Ji ber hindê ez gelek wextê tême gundî ez aram bim heqîqet. Belê. Te çi bîr hatine hene digel mamê Ebdilezîz di nava gundî de, digel dayika xwe wana di nava vî gundî de? We çawa dixwand, ya bi zehmet bû, ya bi sanahî bû? Taban, ekîd, ekîd ya bi zehmet bû. Jiyana gunda berê geleka bi zehmet bû. Wekî ya nûke nebû. Wekî dî jî dey babêt min in. Yanî ev rûke min nedîtîne, min telefona wan kirî min got dê me gundî. Belê, yanî eng bes Van roja seredana we dikin her her qesta Ne ne em em qesta gundî dikin elhemdulillah baş e. Belê. Harîkariya hewe çawa ye digel dan emrê te we yan bijîn dey babê te we ku bijîn ew taqet nemaye ew hêz nemaye di nava van reza de an van bîstanan de ku ev milke her xema hewe hin çawa harîkariya we dikin? Xwedê hindî me şiyan hebin em harîkariya we dikin rastî em ne wekî we ne heqîqeten yanî ev ji me zîrektir in çunkî we emrê xwe li gunda birî. Ew ew nûke ku seba çiya bi ser kevit ez tu îhtîmale neşê ser kevî. Ez neşêm na wela heta Yanî war bike bêhna me teng bî çunkî em li bajêrayê di mezin bûn heqîqet ne wekî berî nûke. Berî nûke em maşallah gelek zift bûn zîrek bûn belê piştî em çûne bajêra nanê bajêra me xwarî em çêkê tembel bûne. Dema ku hûn cihêl tu û herîsa mam Kîvî û herîsa mam Ebdilezîz dema ku nava vî gundî de Çi yariyek li wî demî de hebûye ku we dikir nava vî gundî de gundê Stikurkê? Xwedê gelek yarî hatine kirin. Mîna payîzê wekî dibêjin gîst hatine daqutan me gîzanê dikir, edlûkanê dikir, dar û pilîtanê dikir, ev tişte me dikir. Tebelanê dikir. Belê. Belê. Mam Ebdilezîz bijin ev gîze ev ê Seyda Nezîr behsê gîza kir. Ev gîza li vêre ya vêre bi xwe bi xwe ye yan jî ya biyanî ye li vêre tête çandin? Nexêr vê gavê şiniya biyanî ya hîna yeke ema ya vêre ye ema vêre ya gîza merûf e. Gîzê di vêrê jî berê bereket hebû gelek didan bes vê gavê nadene bes sê sal e teqrîben nedayne. Heke gelek didan gîz û jiyara alemê se gîza bû meselen da îşte bepazî da bo gîza kete çandkawî û hêjîra ketê û mîja ketê û nanî û da bet. Yanî çawa kêm bû wî zemanî de. Çawa nebû? Mam bijîn cihêlê nake yê vî serdemî ne wekî yê berê ye. Hin ça teamulê dikin gel cehilê niha? Xwedî hema miştî wa teamulê dikin. Manê heke guhê xwe nedene dey baba ma dê çi lê kin? Tu bi qotê yêndî te ne zelam in tu neşê rabiyê. Hema elhemdulillah tu ya qet yê di vê gavê ya baş e yanî hema hem yê di mayne bi înterneta û ba tişta ve ba ewdiya ve. Belê. Belê. Seyda Nezîr hink weko mamosta bêjin bara pitir gundê hewa bi çi xwarinekê nav û deng e an bêjin çi xwarinekê ya berniyas e? Xwedê wê xwarinê di kurdewarî geleka berniyas e. Mîna îpirax e, tirşke e, ev tişte ye. Belê. Û berwarî bi xwe bi xwe yanî bêjin. Berwarî daîma manî hin zan tiştê sor dikin, sêva sor em gelek hejê dikin. Belê. Li aqarê hewe bêjin an rezê tewe an bîstanê tewe Ev tişte tête çandin yanî? Belê, ev tişte tête çandin bes ev e çendeke alemekê yanî cûtyarê me jî yanî zewqê hindê hatiye şikestin. Boçî? Çunkî ber û bomê tu yî ev ê zîraetê çînî heke tu sehkeyê yanî sal bi sal dê pê ve bît berhem dê te berhem înan berhem yî bi çi naçît. Zewqê yî jê şikêt hema bes ya may ku avekê ser de bide da dorûbarî wî hişik nebîtin. Belê. Mam Ebdulezîz boçî yanî bijîn xelkê ew zewq nemaye Ku bêjin rez û baxa careka tir şîn kete ve. Xwedê vê gavê jiyara alemê ya ketiye ser ratiba û îdara alemê pê nayêt. Meselen dê bi xwe bîstanekî ketirî, dê kîloya tirî bi ribekê jî naçît. Yanî dê gelek gelek dê bi xwe bey pîkeme xwe firoşî dê li kolana gêrînî heta mexre pîkemekê kîlo dê bîste te 500 dînara. 500 dînara jî çi pê nayê dê terektirê girî heta tu erî dikêlî saeta terektirê 20 hezar e, 25 hezar e heta tu Çinîne kêşan e. bi xwe dikêlî heta tu meselen biçinî mêwê jî ya bi zehmet e vê tu biharê nav guhê tu wê bikey belgê tu wê jê bikey li bab rastê avdanê yanî wekî biçikeke sevaya heta tu wî tirî tîniye wicûdê. Çi naçît alemekê jî dest jê berde meselen dê hinarêke kîloya hinarê bi 300 a an bi 400 a ma dê felah çawa şêt neşêt bike. Belê xweşiya gunda ma ya xweşiya caran ma? Xwedê xweşiya ma ye hinda cara mesela em hevalê te yek biraderê te yek digehîne yek diyên êne gunda dê xwe zadekî înîn keyf û sohbet û ew hema eve ya ma ye ke tiştê dî nemayne hema mirovanî teqrîben hema hesab ya qet'e bû ya kêm bû geleka kêm bû. Belê. Muxtar gundê hewe bêjin çend îcaxa pê tê yan çend babka pêk têtin? Teqrîben pênc binemala şeş binemala pêk tê. Belê. Ew bi namal kîşk in eger bîra te. Dijne ya me dijne îcaxa kera. Mele. Û meya hey ya axa axayê di gundî ne. Mele. Û meya hey îcaxa kêrinca û sê çar îcaxekî. Mele. Mam Elezîz eger tiştekî dî mabîtin li bîra hewa tu an Seyda Nezîr an Mam Kîvî heger mabîte li bîra hink hez ken bibêjin. Xwedê ma dê çi bêjîn hema we Me ser evdî axift manê ser deştê û ku biçine deştê me pîremêrek hebû navê Elî Receb bû. Yanî got ji vî gundî ez ê çûyme Şingarê, Şingarê jî ez ê çûyme çûyme Sûriyê jî. Yanî ji vê rê bi karwaniyê çûye Şingarê û Sûriyê heta wî zemanî îdara eyalê xwe dikir. Berî du sê sala emrê Xwedê kirî Xwedê ji hemî miriyê bisilmanan razî bî. Belê. Belê. Belê bîneran her di nava bêjin mala Ebdulezîz de em spasiya wan dikin ku dergeha mala xwe me vekirî werîsan di nava gundê Stikurkê de bi viya çandê ku evan dîmena ku me pêşkêşî bîneriya hewe kirî werîsan spasiya wan jî dikin ku dergeha mala xwe me vekirî. Xêr hatin ser çavan, xêr û silamet ser çavan. Were way derê way derê way derê way derê. Belê bîneran awa ji bînerî bû kirî dîmenên gundê Stikurkê ne lê devera Berwariya. Bi vîya çendê ku di Evrika de em şewên me xizmeta bîneriya hewên hêja xweşî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji vanê me bin lê gundekî tir û cihekî tir tawî demî xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî bî. Delay laway lawko dina havîne em ketine kela kela germa vê bêderê heyray wela lawikê min nexweşe nexweşê nav dibînê le doxtor û hekîman û temamî topûne bi ser lawikê min de ew digerin nagerin.